Niha zêde modêla wê nemaye lê berê kesek hebû di meha Remezanê de dahol dixiste destê xwe, dadikete kolanê li daholê li defê dida, xelk ji bo paşîvê ji xew şiyar dikir. Niha pêwîst nake ji ber ku xelk heta paşîvê şiyar e ranakeve yanî. Lê li her deverekê navek lê dikirin. Mesela hinek jê re dibêjin daholvan, hinek dibêjin daholkut, defcî, miseheratî meselen li cemel Sûriyê bîtir nas kiriye. Hinekan ji wan li daholê didan, hinekan meselen bi darekî li tenekeyekî dixistin. Li Idlibê hejmareke daholvanan çalakiyek birêve birine, wan ne tenê xelk ji xew şiyar kirine lê Xwarin jî pêşkêşî malbatên hejar kirin. Erkê Daholkut Miseheratî yê paşîva Remezanê ku bi vî navî diyar e bi dengê daholê xelkê bo paşîvê agahdar dike. Lê li navçeya Idlibê ku di bin kontrola hêzên opozisyonê de ye erkê wî cuda ye. Çalakiya me ya îro li taxeke kevn a Idlibê dibe. Me hewl da guhertinê di vê çalakiyê de bikin û xwarinê bidin xelkê ji ber ku piraniya wan hejar in û zerareke zêde ji ber erdhejê dîtine. Mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê xatirê we.